Ev dema her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Îro em li gundê Ebû Ciradê ne, li mala dayikekê ne. Bi hev re em dayika xwe nas bikin, li ser jiyana wê çi kar û xebat kiriye. Her wiha kêliyê xwe yê xweş bi me re parve bike, em bi hev re guhdarî û temaşe bikin. Bînerên me ji xwe niha jî me dayika xwe dît ka em navê wê bi hev re nas bikin, piçekî ser jiyana wê dema te xweş bûya dê. Ehla û sehla ser çava. Tu çawa yî rewşa te çi siheta te? Xwedê baş diqedê. Xwedê bike. Ya dê em navê te nas bikin, navê te çi yî, tu keça kê yî, ji kwî derê yî? Xwedê ez Sêl Temir im û El Ebû Ciradê bi mîr im. Em navê te jî nas bikin. Navê min Natiya ye. Erê. Tu keça kê yî? Keçika Ferhan im. Tu ji bajarê Til Temirê tu li vê deka tizewicî li Ebû Ciradê. E e. Ya dê kam vê ji te pirsin. Mesela ji Til Temir hetanî Ebû Ciradê çawa çêbû, zewac çawa çêbû, xalê mervê te yê, ne mervê te yê yanî himikê ve jî nas bikin. Pê dizan Til Temir gelkî dûr e. Erê em zariya a pê hev in. Erê em wê ehl Ebû Ciradê zariya a pê hev in. Erê. Û birê min yekî tenê bû û bavê min dixwest wî bizewicîne. Û qîza apî jêr dît û got em ê berdêlî bidin hevdu. Wan qeçka wan bir û ez jî hatim vê derê. Awlo çi bû. Eh. Zemanê berê pir berdêlî hebû. Çima yanî bêtir dixwestin berdêlî be? Ê dixwestin keçikê xwe yanî bidin yanî bisitirin yanî ev teqalîdê berê wilo bû. Wan ev modêla nemayî. Awlo. Nizanim mersela berdêlî baş bû ne baş bû li gor nerîna te yanî meselen te hat cim zilamê xwe û xwe wî jî li cim birê te bû. Îjan pê dizanim mersela berdêlî berê wilo bû yanî li gorî dayikê me ji me re gotine. Got ciyê wan meselen heger xweş baye a din jî xweş bû ciyê a din ne xweş ba wilo hebû tiştekî were. Hinek hebûn mitefiq bûn hinek hebûn ne mitefiq bûn. Yanî hinek hebûn mal li hev dikirin hinek li hev nedikirin. Ê hemdullah ê me me li hev kir yanî em zarî a pê hev bûn rokê em nexeyidîn em bi xeyd neçûn yanî em mitefiq bûn. Heger ku acizî çêbibaya, heger ku îtîfaq tinebaya, meselen bêjin cim birê te û hevjîna wî, wê ev tişt edel te kiribaya ya na? E. Aqlê berê yanî yek dixeyidî a di jî digot ez ê jî bixeyidim yanî çima a dil cem birê min rûnenişt ez ê jî bixeyidim. Wilo bû e. Yanî jina wilo dikir ya zilama wilo dikir? Ê hinek hene zilam wilo dikir hinek hene jin wilo dikir. Hinek jî he ser qayişê hevdu ser jinê xwe zewicîn yanî. Mesela ana birê min ser xwayî bizewicî ew ê ser min bizewicî wilo bû. Ev jî hebû. Ev jî hebû e. Ê wilo ne tehde bû yanî zilim bû jî di alîkî de ne wilo? Ê ça ne zilim bû tehde bû zilim bû jî. Ma çilo ne tehde bû? Tehde bû wey. Yadê em vê ji te pirsin wexta dizewicî emrê te çi qeyse bû? Bi Xwedê teqrîba hema 18, 17 wilo bû. Yanî tu temenekî baş zewicî ne wekê berê 13 salî 14 salî. Na na yanî wilo. Yanî ev e çi qeysî karî bû bi te re alîkar bi yanî musaeda te kir ku tu bêtir karê malê fêm bike, zewacê tu fêm bike, zarok çêbin, tu ji vî tiştê hanê fêm bike ne çi ne wekî ku em bêjin yek 13 salî 14 salî bizewice. Belê Bes yanî hîna jî yanî min tiştek fehm nedikir ez hatim vê derê yanî kulek hebûn, heywan hebûn, çol hebûn ev tiştana giş nedîtibû. Ez him bi him elimî cem wan. Belê. Jiyana te mala bavê te ne wek avê dera bû. Na. Mala bavê min ez û birakî xwe tenê bûn û beled bû min kar nedikir ez yanî delalî bûm tiştek nedikir. Te keçikek tenê bû. Em di do bûn yek bi mêr bû ez bûm û birakî me bû. Wexta ku ev jiyana te hat guhertin yanî meselen bêjin ji rehetiyê te hat cîkî ku bêtir jiyana gunda û xwedîkirina heywana û ev tiştanê hanê bû. Bi te gelkî wilo zor nehat dest. Belê wele tehde bû çilo ne tehde bû. Yanî çavê min derdiket heya dibû êvar. Tehde bû zêde tehde bû. Tu çawa hêdî hêdî di ser vî cewê han ser vî rewşa hanê eqlimî te xwe li gorî wê meselen te çêkir çawa te wilo kir? Yanî ez cahil bûm yanî min digot meşakilek tiştek çêbibî yanî di orta yanî min û eyalê malê de ciyê birakê min jî xera dibî yanî pîreka wî jî bi sebeba min tiştek tê min tehemilan çi çêdibû min tehemiland yanî min dey nedikir. Ew tehemûla te wilo bi te ne zehmet bû meselen te te rokê nego xwesika ne berdêlî baya. Te rokê wilo nedigot? Çilo min nedigot. Min hezar carî digot ma min ne carek tenê digot min got xwesika yanî me re ne berdêlî bi çêtir yanî me re yek bi zor xwe xelas ya çar heb hev tên girêdan. Erê. Ka piçekî ji me re behsa jiyana xwe yê piştî tu zewicî bik. Te çi xwedî kir, te çi kar kir, te çi kar nekir? Min hezar kar kir. Min nîs çinî, ez diçûm felha çolê pembiya, çûm zirganê, min karê çolê dikir, min pûş dida hev, min ka dikişand, min heywan xwedî dikir, eyal distiyê me dima. Wilo min karê di vê dinyê giş kiriye. Hezar kar kiriye. Bi te ne zehmet bû? Çilo ma va ana kam nexweş in ji ber wilo wey. Ne pişt me mayî, ne çok me mayî, me karê wê dinyê gişt kir. Me pûş ji ha ji wan çolana bi erbana 50, 60 erbane me tanî li malê vala tija me giş dirasê jî davêt ber dirasê eqlê berê. Me gişî dixist serê xwe me tanî vala dikir ka dîna. Erê. Ev çima we wilo dikir? Ê xwestiyê berê wilo dixwestin wey. Ew bi xwe jî hebekî em bêjin eqliya berê jî wilo xesû di malê ya xezûr di malê de hebkî eqliya di vî alî jî de hebû ne wilo ye? E yanî te kar nekira digot çima yanî va cîran dikin û tu nake tu rûniştiyê. Ê şer dikirin yanî eqlê berê zilam li pîrekê dixist digot çi tu suxra nake tu kar nake wilo bû. Te zehmetiyê vî şiklî kişandin yan na? Na hemdillah. Te nekişandin? Na wallah. Yani ez ez û zilamê xwe mitefiq bûn rokê me şexaliyek şev dûr nekirina. Çend zarokê te hene? Pênc lawik in. Xwedê wan ji terbiyel. Keçikê te tune ne? Na. Xweska keçikek me hebaya. Erê. Keçik hêja ne law. Keçik di malê de wek hevala dê yî ne? Henûn in yanî ca wan meselen taban bikevê li ca xwe miqatenê. Lawik baş in bes ne wek keçikan e. Keçik zêde ne wey. He. Zarokê te li dora te ne li dora te ne? Xwedê li cem min in. Ma herin kû de feqîr. Giş li vir in. E. Zewicî ne zaro ev ekîd zarok zarokê te ne? E. Dewa baş keçikê wan çi? Erê. Sê zewicî ne û di do xort. E. Ew jiyana te wan bi hev re çawa ye? Yanî meselen xortê te yê zewicî bin, ê ne zewicî bin. Yanî rast dike çik di malê de pir şêrîn in, bes lawik jî wilo wilo hezkirinek dê dilê wan de heye ne wilo? Wala lawikê min baş in hemdillah zarokê min baş in bi a min dikin yanî wek hevalan in bi min re ne. Ez herim kî de min re ne yanî elimî ne. Berê keçikê min tune bû min li vîn derdixistin alî min dikirin alî min kar malê hundir giştî dikirin yanî wek hevalan min re bû. Bes tu bê kinek ne wek keçikan. Ne wek keçikan na. Dê ne sax dikeve keçik ber serê wê nî yanî tu bike neke ne wek lawikayî. Rast e. Ya dê ev yeka hanê mesen heger em bêjin di zemanê berê de ku dayik keçik mesen pir ban ya na jê re eyb didîtin ya meselen meşakil çêdibûn tu çima lawik nayî û nizanim çi. Yanî di vê dera de îja ez vê ji te pirsim. Xwedê zarokê te ji te re bihêl te pênc lawik anîn. Di vê dera de yanî ez miteekid im niha kesê derdorê yanî ji te razî bûn, hez dikirin, kêfxweş bûn. Heger xesû be, heger xezûr be, min eva pênc lawikê me çêbûn werê. Yanî çima ev ferq û cudahî hebû? Wala tu rast bêjî bes wala xwesiya min û xezûrê min û eyalê min mir şer dikin digot çi dike çika neynî. Wala timî mir şer dikin digot çima dike çika neynî. Evê xwe vê taliyê me anî em hatin ber derî derî ji mir venekin got çima neke çike. Got çima tu lawik hatîn tu keçika ê ma ne bi destê min wey. Lawik jî bi destê xwe dên û keçik jî. Got çima ne keçik e. Wekî din te çi kar kiriye dê em mînak bêjin ji çêkirina xwarina bi nanê tenûrê, benî bi bastêq bi meşk bi ev tiştane te kirine ya na? Bastêq û benî wan çênekirin ma em yanî gihan vê derê û ev tişt miştana tune bûn. Bes min dew kilayî bes min nan lê xistiyî min hevîr kiriyî. Me bulxur kelandiyî ev tişt miştana em kirine bes basî qubenî wella em çê nekirine. Belê. Û xanî wan û seyandin û ev tiştana te nekirî. Belê çilo ev xanî giş me lê kir. Me giş kelpîç birî pîreka û me giş me lê kir. Zilam malê tune bûn diçûn çola ser dirasa û em pîrek bi xwe bi xwe bûn. We xaniyê xwe lê dikir û çê dikir. Me giş lê kir û û em ketênê û nixuriyê em çê bû. Niha temenê te çi qey seyadî emrê te? Xwedê dora. 48 sal, 49 sal wilo ez bêm qey heyî. Emir geş bî inşallah. Sax be. Saxtir. Ya dê bexçê te wekî din tiştek di hewşê te çêkirî te çênekiriye. Ana ana em qala ana bikin. Xwedê ana ka me çêkiriyê ma av tune wa giş işk bûyê. Xwedê me çêkirî me. Çi aceb yanî ava gundê ew ciradê tune çi? Ê kehrebe tune yî. Kehrebe nayê dinya germ. Wala ana me çêkirî me hinek becanê reşin û îsotin û û ev hinek xiyar me danîn çênebûn. Ev û dar marê me hene zeytûn in û ev. Ew çê dibine zeytûn wan E, e, çê dibin e. E. Xwe se av ji wêr navê ay ne wek bexçeyê av pir jêr lazim e. E. Rast e. Niha di malê de hîna heywan hent wan xwedî dikî ya na? Çû çi heye? Xwedî kulek. Kulek te e kulek te nîn. Kevokê we jî li wir hene û ê zarokê te çawa? Ew jî mala layê min e, ew ev jî ê layê min e. Çû çi hene kevok tenê ne? Kevok tenê ne. Kevok û mirîşkin ev ê gundan e. Bes wilo jiyanek xweş e ne wilo wexta bexçe hebe, heywan di malê de. Erê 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 yanî em dibên em kurmanc ê me berê yî turatê me wilo ne em wilo ne e. Em yanî heywana xwedî nekin em naeyîşin. Niha mastê we, şîrê we, penêrê we ji malê ye. E e kişî me ji malê yî. Belê. Te penêr çêkir ji heywanê te yî malê? E e. Te çend kîlo çêkir? Xwedê heya niha ez teqrîba 30 kîlî min ji xwe re çêkirî. Maşallah. Tu çawa çê dikî? Tu ji me re wilo terîqayê gotibaya bîner jî te re guhdarî bikira nas bikirana. Ê bi Xwedê ez wan didoşim û ez heywan dikim û dibe penêr ez hûr dikim û xwê dikim û şixulê neh di her ya dixuya xwe dimînê û ji ez dikelînim dixim qetre mîza û ava sûravkê a hêkê çê dikim û ez berra ser didim wilo yî. Hûn dihêlin zivistanî jî. Zarokê te di nav re naxwin berî zivistanî? Carna dixwin û carna naxwin. Ê berê dayika me girê dida û veçar digot bihêlin bera mî zivistanî. Ê berê wilo bû ê berê nedişin zarokê wan bi dora tişkî kevin ana kam dibên herget ji we re bixwin em wan mehrûm nakin. Erê. Yanî tu bixwaz tiştekî dinê ji me re bêjî, silavek te hebe, tu ji hineka re bişîne, ji dayika re bişîne, niha ekîd li ew jî li me dinerin kerem bik. Wela ez silavê xwe berî gişa li we dikim û ez kêfxweş im bi hatina we û silavê min hemû însanê yanî kar dike di ber zarokê xwe de di ber yanî mala xwe de ji bo yanî tabê ez silavê xwe li gişa dikim. Em jî spasiya te dikin saeta te xweş be. Sax be. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dayika me kêliyên pir xweş bi me re parve kir. Rast di malê de ji keçika xweşiktir û şêrîntir tune ye. Lê em çi bikin? Niha zarok zarokê bêguman keçikê wan çêbûye, kêfxweşiya xwe jî bi wan re parve dike. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we.